Belê piştî navberek Kurd dîsa em bi hevran e herî dawiyê hûn dipeyivîn em dixwazin ji wêrê dîsa berdewam bikin. Rêzdar Samet niha li Kurdistanê di parlamentoyê da jî ev mijara ceyranê taybet mijareke serekeyî wek rojeve û rojeva her saliyê ne salekê jî yanî. Ji ber ku cotkar êdî dibin deynê ceyranê de mane pirê wan mal û milkê wan traktorê wan êdî bankaya dest dayê ser her wisa wekî din jî lêçûnên çandiniyê hene. Yani tu genim da joy tu deyndar derdikevî. Dane de destê ve de hene yani veriyên wisa berbiçav hene. Mirov genim çiqasî da jo çi maliyet derdikevin çawa çê dibe karkerên cotkarên çawa ji binî vî rabin. Belê niha mesela di çandiniyê de tiştê ku em bêjin li ser hem ajotin û hem jî maliyete ku luwa da derbas dibe. Yek jê çi ye? Gubre ye. Yê din ji bo ku te ert cot bikî divê gere makîna û mazot e. Ser da îlac e. Ser da tu ji bo ku avdaniyê bikî divê gere tu elektrîkê bixebitînî, ceryanê bixebitînî. Vana hemû maliyetê kelûperên ku li ser ewkê barajî pere distîne nastîne ev bendav ew jî distîne ew goranê sîstema wana avdaniyê dibêjin tiştekî piçûk diyarîkî piçûk distînin feqet tiştê serekeyê ku herî mezin diçin ev em dîsa li ser genim gava herin li ser genim da tu gava van hemû tiştan tu bikî pê li serê yek dönümekî 23 panot para li ser ewkê diçe. Li ser genim diçe. Başa bu hay genim çi? 19 panot. 19 panot. 18 panot dane dibêjin yek panot kîzî em her wekî em din xatirê ewkê we çeqase filan bêvan hûnê gava we teslîm kir û we wan tiştan wesand dewlet sîstem wê panot kîzî wê ser da zêde bide yani zêde dengê xwe mekir. Başa ev têgîştineke çawa em mantıqekî çawa mesela par 18 lîra bû 17 lîra bû genim. İsal lîra kitê serê. Başa li Türkiye'ye çi di lîrakî da ma mesela? Ez mesela li ser vî hawayê mesela em nabêjin yani em paranoya dikin yek tiştekî ew didin kirin filan bêvan çima dixwaze vî tiştê bike yek gundan vala kir. Bi cebrî nêzîkî 4000 gundê te vala kirin. Di dîrokê da çandinî ji wê re jortê rabû. Rakir êdî vegera wî dîtine. Erê. Yani aniha tu Baku diçî 4000 yani belê belê. Yani başûr û rojhilat jî hemam. Belê belê. Belê belê. Yek bi vî hawayê yek nêzkayîkî wî hebû. Belê. Niha sîstem ji bo ku êdî yek ewkekî xwe teslîmê em bêjin sîstema kapitalîst modernîteyê kiriye dibêje ew ahatezê ji dest te bistîn. Yani ez vîya ji bo çi dibêjim yani yek ewkekî wî ewakino heye fikrekî wî ewakino par yek ewkekî zagonekî derxist divê eger tu erdê najoy nabera salkî da em te hêşiyar dikin yê duyem gava te ew kir em erdê te kirê dikin yê sêyem gava ew bû em êdî em wî erdê te digirin didin yek ewkekî yek em bêjin Cotkarî din. Na seteqayekî. Seteqayekî. Seteqa kînin yani ewkê kînin yani ev tumzetkî yê ku di alî hikûmet da alîgirê wînin ewkê wînin aha te ji destê te cebrî derdixe û dibe teslîmê wan ewkan dike. Ew çaxa mirov dikare vê bêjî êdî cotkar ne xwediya xexûnin jî. Yani wê her dem wê li ser te bi wî hewa yek ewkekî zextekî wê deyne û tu yê ji bo ku tu nikarbî çandiniyê bikî. Yani em vîya wek ewkekî nabêjin tiştekî şêmber heye. Yani kanûn ji bo çi derdixin? Ev xetereyeke pir mezin ji bo Kurdistanê. Tabii yani gava tu dewlet bî em bêjin ya em bêjin yek sîstemekî bî tu bixwazî çandinî bêkirin ji bo em bêjin
آرامیە ژیانێ ئارامیە گەل و گەلێتە یێ ئەم بنیەک و نەکەسن لاعیلاجن فەقیرن بکاربن بیگژین یەک خوڕەکێکی دەوێت تو هەموو هەولدانێتە ji بۆی و ئەزێ چخاسا بە ئەرزان و ئەو ئەم بێژن بە سەحەت ئەم یەک خوڕەکێکی دەرخن هەلبەرینێکی دەرخن و بگژینن وان ئینسانن فقط تمزەتکی سیستەم بەرەواژی تشتەیە ji ber wiyekê mesela sîstema heyî aniha divê gere seran ser teqez divê gere bêguhertin seran ser bêguhertin pêşniyara we çi ye? pêşniyara me yek divê her herem di goranê ewkê şert û mercê avhewaya xwe divê gere bê ew kirin bê durustkirin tu çi karî li we bajoy divê gere yek ewkekî te hebin mesela ser 10 xalan ya ser 10 fîkiyan ya ser 10 tiştan divê gere ewkê te hebin tu wiya parve bikî herem herem Plansaziyeke netewî yani Netewî yan jî heremî mirov bêjî Yani ew ya zî- plansaziyek hebe kolektif divê gere bêkirin Elî. salkî telva ajot sala dinê bide herema dinan sala dinê bide hereman dinan xwediyek hebe divê yan yek jor yan yek plansaziyek ewkekî nobedarî yek ewkekî hat ew kirin ew tiştê ku te çandiye te daniye ji bo ku ji axê em bêjin işte MPK elementên makro ku ji axê dimijezî ji bo ku bi nobedarî tê kirin zêde axê zî reht nake û ax cûr be cûr ji bo ku fêkiyan dide ew kirin zêde reht zî nabe nok axê ji bo genim amade dike Yani- nokê da joy bêhna xwe digire genim tê da baş îşin yani ev yek yê diduwa mesela di zagon da heye dibe sadî yek bütçeya ku ji bo ewkê tê parvekirin ji bo em Teşvikî. na ji bo hemû tiştan erê bütçeya ku li meclisê da tê avakirin dibe sadî yekê wî ji bo piştgirî û piştîvaniya cotyarî gere Evet. bê dayîn teşvik Ana sistema tümzet teşvikê ki- rast. ji hezarî yek zî naydayîn yani ew zagona ku hatiye heyî hatiye avakirin ew zagon zî Ew pêk berevajî nayê. wî ye ew zî pên lêkirine derwas Weke kine Mijari Perê siyasîna erdhejê mijari ye. çandinî da jî zagona nas nakin. nas nakin Weke yani. perê erdhejê ji bo erdhejê pere top kirin û erdhej çêbû pere tune bû Belê mesela van tiştan gava tu bidî ew kirin tu nû ve yek binesazîkî û sazûmanîkî didî derxistin û ji xwe çandinî xurê xistinkirinê ji bo viyan di pêvajoya aştiyê da xaleke serekê heye Awropa yerel özellik şartî jê ra dibêjin şertên xweseriya heremî yani jê yek jî ev divê bê qebûlkirin ku dewlet vê xweseriya malî qebûl nakin niha ev xweserî bê qebûlkirin dibin banê şaredariya da ez bawer dikim ev tiştê ku tu dibêjî şaredariyê karibe wê plansaziyê Belê bikine belê na mesela ji we re done bidim li Kurdistanê Bakur sewalên pas belê sadî 45 Türkiye ew derdixe serhed û hemû Kurdistan yani dawar sadî 27 e tumzetkî mêrk 6 milyon û 500 hezar hektar yani dekar na dönüm na hektar sadî 45 Türkiye mêrgê Türkiye li Kurdistanê heye Zozan û mêrgê Zozan mena. e Erê. fakat wan çıkır mesela Sütaş ew xwasa vana nedîştin işte derkevin sewal ew bikin ji bo ewkê ji bo em bêjin mêrgan û filan bêvan bi salan mesela meviya me ew kir me got çima nahêlin gel derkeve here zozanan û pazê xwe Erê qedexekirina zozanan jî mijareke pir mezin bû demekê. kevnareye heta Erê. na ana Sütaş nêzîkî 6 gundê Bingolê mêrgê wan dest daye ser Ev jî gelek balkêş e. û tiştê herî xirab ew gundiyê li we ana li Sütaşê da wek Bûne xebatkar ne wisa? xebatkar li we dixebitin li ser erdê xwe li ser ewkê xwe
Mêrga xwe. Welatê nan da tu laîlacî tu hesreta yek ewkekî û ew wî şîrê ku luwa li wî mêrga em bêjin gewre wî şîrê ku derdixe hemû wan difroşî der û dor û tu jê zî qîmetê zî nabînî. Rast. Wek ewkekî. Belki ew zarokê wî Fakat gotî bêşîr gava- dijî mezin dibin. Yani gava tu em bêjin li ser xweserîkiya wa ew bidî diyarkirin û bidî avakirin em têra xwe zî henin em têra hemû Kurdistanê zî henin em têra Tirkiyeyê zî henin. Baş spas. Suat tam jê dixwazim divê merhelê de na ev xweserî dedên behsa qomînê jî dikin dema ku xweserî desthilatێk de tune bi tu vê plansaziyê nikarî bikî tenê ez û tu em dikarin alîkariya hev bikin. Tu nikarî saziyekî ava bikî. Na mesela ez li Konyayê me mamostetî kir li wêrî kooperatîfê pirê mezin hene. Kooperatîf hene ew kooperatîfê avê hene ê çandiniyê hene ê genim hene kooperatîfê mezin hene. Tu zanî ji wana hinek em naxwazin navê wa bêjin niha biskûwîtan tiştan difroşin hemû Tirkiyeyê yani bûne tekelê pirê mezin û ew kooperatîfê ê gundiyan in. Yani lê em li vê dera tedî gava dijî me behs kir em dibêjin ku em genimê xwe bi 18 lîrayê hemû genima jî bi 18 lîrayê nasîne Nastine yani nana şaz da ayrı yani Okey, ew jî bir tiştekî ayrı din hene, yani yani genimê baş Ew distîne alafê ku di nav verê de diçin ji miletê pazdeyî distînin işte ew cotiyar mecburin deynê xwe duyê xwe bidin filan bêvan mecbur bînin difroşin wî ofis filan proje bêvan. dora pazda Dünya çarda da Xwedê distani karên sat. Ciyê depoyê tune mesela ne wisa Belê. nikarin mesela genimê te zêde bi tu naxwazî bifroşî tu naxwazî bifroşî dewletê jî naxwazî bifroşî elafa lê ciyê ku tu lê veşerî ji tu neyê. Belê. Li ser axê tu nikarî veşerî niha ev xweserî ku ney avakirin ez bawer dikim ev karî me zehmet e. Ya ew teqeze yani li dîrokê ji timêzetikî dewletên herî mezin ê herîm pêşketî împaratorî ew mesela ne navendîbûn heye yani em bêjin hikûmeta navendî dewleta navendî hinekî rayê xwe hinekî yetkiyê xwe hinekî evkê xwe parve dike. Dîro li Ewropa jî mêzetikî bûye hawayetî dîro li Amerîka jî mêzetikî bûye hawayetî an Kanada jî mêzetikî bûye hawaye. Te her tiştê hele welatekî ku em bêjin deyî ji bûna em Tirkiyeyê bêjin ji bûna Îranê bêjin ku nüfusê wan way seriya 8 milyonî zêdetir in ku tu bêjî ez ê hemû tiştî her karî ew ê hikûmeta navendî diyar bike û ew ê müdahale bike ew ê saz bike yani ne mümkün e ne pêkan e yani dewletên ew qasa mezin aliyên coğrafîk ve jî aliyên nüfusê ve şêniyê ve jî ku ew qasa mezin heqeten problemên herî wanên problema wan e herî mezin û nepêşketin û alozîn ku di civakê de dertên mesela ku her kar dixwazin ji navendê بريفا بفن يعني اف مجاركه اوكي يعني اف مجاركه شيمبره والبر شعبه الكيجا دولتين بيشكتي ميزه بكي ايروه تميزتك اوكن يا فدراسيونن يا كانتونن يا ايالتن وامبيجن يكون نبي هواني جي قتنبه اوكبونه رايه دانا شارداريا شارداري على اوروبا رايه خو ولايتي دانا يعني والي تو رايه مثلا اولهينا مثلا حلبرينا چاندنيه مثلا تندرستي پرورده اما حمو دبني بان شارداريا دانا Türkiye jiviyet tırsa yani Türkiye mitingerin Kurdistan jiviyet tırsın yani jbuna ku Kurd baqasi muyu misqale kiji ku nikarbon khobrayva bivin jbuna wi hava ku her tiş bini kontrola wanda be jo evke durun sebebi ku ambejin her çar rojalatan avin tane ambejin mitingerin Kurdistan tane her çar welatin mitinger na do edinci mezet ki mejare wan mesele wan ne her gring ev ku txwazin hamut tişti bi yek ceki va gire bidin evji mesela evke disa mesela gendeliye derte mesela kutu evkin berjevendi u dahata wi welati ku hamu kul lehneki şirketa yaj lehneki derdorin siyasi inten ben parvekrin jbuna ku ve evke ev pasta desti wanda ev derfetin ku desti wanda na bicivaki ra parve nekin naxwazin ev kjibkin naxwazin pergala xuya siyasi idareci be evka ra parve bikin be sazin u be revebriyin heremi va parve bikin yani mesela bingehin bitaybeti ja Kurdistan'ı şxu eve yani evki çavi ve hey livre yani
tiştek ku li vir heye tiştek ku li Kurdistanê heye ji bo her çar parça jî tiştek ku heye dixwaze ji vir bive wekî evkê bimête wê derê çavkaniyên wê derê bimête bive bi wê derê bi şîrketên xwe re an bijin gelê ku ji xwe dihesibîne bi wir ve parve bike. Niha sewalkarî bi taybetî li Kurdistanê li ser hedê tê pêşxistin. Sewalkarî herî zêde li Kurdistanê. Lê mesela Türkiye yan jî em bêjin hikûmet şûna ku alîkariyê bide wa sewalkaran ê ku sewala xwedî dikin teşwîkê bidiye wana pêş bixe mezin bike diçe qarqas goştê qarqas ji derve distîne. û goştê ku yani ev em niha nexweşî wî daye li Kurdistanê jî perê em buha dike. Sedî heftê şîr niha diçe ji ev kere ji em ra. Em îja pir buha dike. Yani di vir da wek gava di me got ku xeseriyek tune be tu nikaribî xwediyê hilberîna xwe bî tim û tim tu li benda hikûmetê bî. Yani tu genimê min çiqas buha bikî çiqas buha nekî. Buha jî dike tevî lêçûna tu mêzekî tu zirarê dayî. Yani mijara endüstriye derte, mijara ku tu ew derfetên te heye. Başam ji bo viyan ji bo oda bazirganî û ji bo bazirganê me jî hewcê mirov tiştekî bêje. Yani hevgirtinek nû lazım ha. Ya bazırganê me yani me mijarên ke bernameyên berê da jî bo. Yani bi taybetî jî ji bo herkes ne mecbur binaya çêk û inşaatê çêkir. Çê nake mesela evkê herkes dixwaze evkê bive çawa bêjim ji ticaretê ji komisyonê ji tiştekî bistîne bifroşe ji alverê ew bike. Jidanîn û sendinê hilberîn tê de tune. Bê rist tiştek ku hilberîn tune be. Kurdistan jî evke Kurdistana axek wisa ku bê hilberîn jî tu evke yani hemû derfetê te hemû imkanên te evkin ji bûna hilberîna çandînî jî ji bûna asa walvanî jî ji bûna wî hewayê evke heye. Xwayê derfete û evkene çavkaniyên te ji bûna hilberînên heye. Axa te heye, ava te heye, gul û giyayê te heye. Çi zanim yani her tişê te heye ji bûna hilberînê ji bûna çandînî jî ji bûna asa walvanî jî heye. Lê evk dîne a rast dîsa mesela evkê dertê mesela piştgiriye ku dewlet subvanse bike dertê mesela ana endüstriye jî welatên pêşketin mezhebkî dîsa ew dike yani devlet piştgiriye dide yani. Ama ha li vê derê tiştekî bûye hewayê tune. Tiştê ku heye jî yani tiştek ku em bêjin dewlet tiştek ku piştgiriyê jî dike rê li ew kêf dike. Li bajarên Rojhilatê Tirkiye dixwaze ew bike. Rojavayê Tirkiye tenê vira bi circirê tu paxij dikî. Te genim ji vir mesela pembo çê nabo. Li vir organize tekstil te hate çêkirin. Li vir dezî çê nabo. Dezî tune ramedê. Dezî çê nabo. Tesisekî entegre tune yani. Mesela evke. Mesela xalq ew dike genim hil diberîne ama hal li aynı welatê xwe li ciyê ku genim lê hilberîn çê dibe makarna jî çê dike, arvan jî çê dike, biskûvî jî çê dike, nizanim çi jî çê dike. Ew kene tesisên endüstriya ew keye entegre yani. Ama hemû xabin yani şu problemeka Türkiye bi vî hewa heye îja ha Kurdistan di nava problema da problemekî in girantir dijîn yani. Her çarpçı Kurdistanê jî bi hewa ew jî mesela politikayên dewletên navendî ne yani. Heta ew politika ew nebin çareser nebin. Yani pevajoya aştî em hêvî dikin ku pêşî li vana jî veke yani dewlet êdî wek zarokên êdin li Kurdan, li karkerê wan, li cotkarê wan, li politikavanê wan, li bajarê wan, li şaredariyê wan ne nêre. Yani em hêvî dikin pêvajoya aştî bo wesîleya vî karî. Rêzar ez dixwazim ez behsa wî bikim, behsa Rojava bikim. Haya we jî heye. Yani mesela di dagirkirina Efrînê da rastî jî ew birîna zeytûnan, destanîna serwa zeytûnan, dîsa di vegera Efrînê da du mehberê insana çawa ew darê xwe zeytûna hemêz kirin weke zarokan. Yani dramayeke pir mezin li wêrê hate jiyandin. Her wisa li Rojava jî yani niha mesela li Rojava şewtandina geniman heye, erdan heye. Ew jî nayê fêm kirin yani tiştekî wisa ne ji rêzê yani ne tenê erdik du ersê erd genim gelek zirar dîtin li Rojava her wisa hikûmetê jî yek ji kanûnên destpêkê biryarên destpêkê buhayê genim daxist. Hûn dikarin derheqê Rojava da çi bêjin? Belê. Anaha mesela tu Rojava mezetkî dalî çandiniyê da, dalî axta, dalî em bêjin av hewayê da ciyê herî baş
ام بیژن دی اقلیما اخدنیزه و دریا سپی و اشترا بیژم او کدایه اقلیما ام بیژن چیایی دا اری دناوی دا خصاص کریه جاره آخویزی آخکی به برکت به اوکه ببره و شخواه چاندنیا کفناریا هشمندیا قدیم لوا بره و شخواه خورد کربون یعنی دالی جدا مثلا تیرا تنه روجاوانا تیرا سوریه هیه دالی گنم دا دیسا بوی هوای هلبرینه کی پرمزن هیه سر 1 میلیون تونی زیادتر اوک دردخه گنم دردخه زیتون و رون زیتی شخواه لحرم دا یکو سرکه باجار سرکه عفرین هم زیتونه خو هم قلیتا زیتونه خو و هم زی دون زیتونه ده حرم دا تشتکی سرکه و ویا ادخال زیت کرد اینها پشتکو او ذهنیت داعش کتلوا و هناك خرا کرن چیکر او عین ذهنیت ده عفرین دا زی خوب جیه کر yani kidbe bela be yani farkı ne yani zihniyet o evk çu dager kırılwa o hemmu دار جیوه که دجمن دیتن tabi زینیار تالانکار Yani- هست. اری gava te düşmün dibine male tezi düşmün dibine dare tezi düşmün dibine av havaya tezi düşmün dibine büyü havay mesela ev darên ku jeyokê hatbûn jê kirin digotin li ruhay firnanda tê şewtandet چقاس حیف ew zeytûnê ku ji gel sandbûn xesb kirbûn dihaniyan li va difrotin li ciyê dinan difrotin Li Hatayê heta difrotin, Qatarê erî. û Ürdünê û filan bêvan bazirganan ji xwe re girtibûn ji xwe re wek ewkekî sermayayê wan bûn, Bêxwedî, erdê bêxwediyê xwe bûn, bêxwedî. dahatin firotin filan bêvan lê niha yani ew nêzîkî 10 sal paş raket yani tenê yek ewkekî heye em bêjin tiştekî şêmber û erênî hêzên luwa Kurdan bi rastî em bêjin xorêxistin kirine wê nîgekî zû wê van tiştan wê bi اری qurbînê ده سال ser başî بیارمان نه yani هاتن کس خواندن yani نه هاتن آفدان yani بی خودی من او اردانا belê wê tenê yek ewkekî awakîno heye ku wê zû wê bikarbin xwe dûz bikin ابی نه بحث بکن او منطقه کومنی روجاوا پیش کتی یعنی هفگرتن او belê کوتی lê divê rojava da zî divê gere ewkê bifikirin endüstriyê bifikirin ana mesela cihan mesela ewkê derbas kir me got işte ew GPS û işte ra bêjim çandiniya xesas û filan bêvan wiya derbas kir çandiniya bi heştî xiraş kirin ew digotin versiyon çandiniya sisê Erî. sıfır filan bêvan anaha çandiniya pêşverûye êdî drone tên xeptandin êdî sîstema axê û nema nav axê tê xeptandin filan bêvan bûye hawarê sîstema timer dixin meydanê filan bêvan êdî ام به çandinî رضا ریبازین باو کالای دیب سر ناکبم dîsa hişmendiya rêbaz û babû kalanin yani tu Lê zanî gerem yek teknolojiyê rehekekî bikar bîne. yani tu yani yek keseyatikî rehekê çi ye çawa tev diyare bi çawayê dijî bi viya û hawayê da çawa dijî goranê işte dem salî çawa tê ew kirin filan bêvan tu wiya tînî dixînî nav teknolojî û endüstriya xwe li goranê eko endüstrî avat اری ji bo ku li hember xwezasaziyê zî dernekevî û wî zî qîmetê bidî wî sîstemê û bûyî hawayê bidî meşandin ew eko endüstrî eger bikarbin luwa bicih bikin luwa yek xurêxistinekî awa bidin diyarkirin rojava bi xwe bi serê xwe karê hemû jiyan zî xwedî bike û têr bike yani bi serê xwe heye yani تشتکی وسا جخو مدیت یعنی مثلا 15 سالان دورپیچ گلک مزن لدورا روجاوا هبو روجاوا تیوی دورپیچا چار عالی یعنی دیدا باشور کردستان جی هبو همو دری لی هاته گرتن لی برچی نما نوسا Belê. yani têr bûn Yani. genimê wa têra wa kir di ser da jî dewleta Türk di êrişên xwe nê rojava hemiyan da
li depoyê genim xistin, li sîloyê genim xistin, ew jî tiştekî balkêş bû yanî. Mesela birçîbûnê ye yani. Yani dixwast Birçî bêne, dixwast millet birçî bibe û mecbûr bibe koçber bibe rojava terk bike û wêrê teslîmî Daişê bikin. Yani ew jî hebû gelek caran ew sîloyên genim hate bombabaran kirin. Niha li Başûrê Kurdistanê jî hewcê em behsa wê beşê jî bikin. Ez bi xwe gelek caran çûm yani dehan caran çûn lê ji 2016 vir de ez neçûme. Dibe ku pêşketinên dawiyê hene dema ku ez çûm li ber avê li ber rûbaran li ber kaniyan ciyê beyar hebûn kesî nedajotin mamoste Muhsîn ku tevlê bûna wê behs bikirana dibêje ku li Başûrê Kurdistanê sîstema mûçeyê heye yani maaşê heye ji ber ku maaş heye herkes bi awayekî maaşkê distîne ji ber ku maaşê distîne çandin yê nakin pêdivî bi wê namîne ev sîstem jî te çi dike zanî te xitimîne tîne roja îroyîn em dibînin hikûmeta Kurdistanê nikarin mûçeya bide mamoste bi mehan xwepêşandanan çê dike dê maaşê me bidin me ji bo Başûrê Kurdistanê çandiniya wê çi agahî ten û tu dixwazî çi bêjî? Ya bi rastî ew ke yani yani ew piştê referandumê û ew hinekî zextên welatên derdorê wekî Îranê wekî ew rê û derî ku girtin ya heqetin gelekî jaliyên ew keva jaliyên pêdiviyên serekeva gelek aliyên pêdive bi taybetî jî meselên xwe Herê bi çavê xwe dîn ku birçîbûn jî li ber lingayê yani. Li ber wan e yani piştî wê yani qasî yani bu agahiyên pir berfirê arast li ber ew mitine berdestê mitine lê watî ku tu hinekî mêzetekî lêkolînê dikî vir dikî tu hinekî tişt dibînî ji wî ya ders girtine yani bi taybetî jî mesela genim mesela birincê mesela kartolê û ji gelek mijara ve ew hene pêşketin hene û hilberînek nû heye heta ew hilberîna ku aniha dikin me dikare bêje ew jî ji ewkê xwe deyî derketine yani ji pêdiviyê xwe zêdetir hilberînek heye û ew lê di hindik waran dayê yani ne her tişkî dayê di hindik waran dayê her tiş zanî yani mesela çandinî me hinekî bi girêdayê ewkê ve jî girêdayê hewayê ve jî yani her hewayê em bêjin her tiş nayê ew kirin nayê hilberîn kirin yani nagihî jêkê yani tu li Başûr nikarî welat bêjî wela ez ê dara mandalînê û hûn zana porteqalê deynim mînak yani dibe ne lûrtine yani halê hazir lûrtine yani hinekî tişta dibe ku me biceribîne mêze bike hinek lokasyonan hene hinek cih Le mesela cî mikroklima li Kurdistanê ez bawer dikim idir heye اغدر هيا جيكي بيا واي ديرك ديرك مردين اري ديرك اخرشي لوان درا هي بشتي سينوري لوا او كنبيني اوكي يعني ام بيجن هناك مرد كاره بيوكي واجي قريب ده قاعد انت قوش بركو ام بيجن ريفبري او ده سهلات داري بوليتيكاي او ترميزه دك يعني دوي مجارين چاندني بيوكي وانا بحكومتها هرم كردستان اري ده سهلات داري هي وجبروي هواجي هناك او خاطيه غارتن مرد كاره بيجي يعني بوليتيكاين اريني هنا وجالين چاندني و پیشکتن هي هيدي ديكا مرد كاره بيجي اوكي درته يعني ده پدوي ج اوكي تنه جي اطالاتتنا يعني بجيراني خو نه محتاج نه غريداي جي كدم باي تشتكو هلبرينا كتيكرن كيف خوشي يعني سربنجي كرداي جوالي با اوكي جوالي دا بوليتيكاين اوكنه مسلمان بيدغوت ام بيبين بري برنامه مخابن نه تا غريدان دبيجي كو جبوت باشوري كردستان فهم بكي ريكلام تلفزيون بنيرن او دوی پولیتیکاین حکومت هرمی جی دیار کرن که دوان رکلامان دا چخص برهمی کردستان هنه yani لوری جی او دستلات چوا ده ام مثلا جبوی تووین گنم ام دبیجن کو شرکتین گلوبال هنه ل کردستان جی مثلا او خمالی دبیجن یا تشتی کو کردستان بو خود چه دکه هنجی وک مارکا وک تشتین پیشکتی نل پیشن yani hinci mesela birinci Mahmud Tefrotan, hinci nizanım çi Tefrotan bu rengi yani evtişteki usa jihi. Yani eko ambejin evtke eko
يعني تشابجن ايكو ام باكيت دكه يعني اوجي مجارك قالكي اوكي جرينجا يعني حمو بارتشي كردستاني بوي هوايا يعني ام بجن او هلبرينا كنت تكيت نكاري باكيت بكي ياجي ام بجن بوسخانتنا يعني صارنچخاني مازنتنا كنتوان لور بباريزي يعني بروبلم بوي هوايا هم بجن لچار بارتشي كردستاني بوي هوايا يعني محتملا اوكي دوي دري داجي او مثلا باكيت كرني مثلا كود وكي پاراستن دوان مجارده دبه که هیچ جای اوکهبه هنکی فیرماین هنکی کمپانیای ناو نتوی جای این مسترین برافتر بوان را هفکاری بکن يعني جانها اوكتك يعني اوجي جرينجا يعني او بوليتيكا حكومتي هر شخص جرين بجي او هشمنديه حكومتي شخص جرين بجي ل مثلا اندستري دا دبه كوت اوكبكي تخيل هنکی درفتا نيمبو اوكبكي ريل اوكافكي ري جبنا كوت اندستري هين خرطر بكي ريل هنکی کمپانیا وبکی و هنکی شركه بكن محتملا مثلا باشور او يعني او تشتكون بيج دماکو مروف جزیره درباست و سیلوپی درباست به تدبینی یعنی عرض بسر و برهنه یعنی دشت و عرض کو جبوی جودکاری راستی جی گلک باشنه مخابن یعنی دم داوی جبر که نه چون دیس از بحثا دم بره دکم مثلا موی چاقی مده روزنامه اوروی دا من نویسک نویسان دو روزا بردام کرد دیتن خود چاپکیتن خود کردستان نویساندن ایدام او بو که آخا باشور کردستان تیره همو کردان دکه که به آجوتن و با آوایی که یعنی زانستی و به فلسفه و که ام دبیجن به شرط و مرجین تکنولوژیک و پیشکتی که به آجوتن من دگو تیرا همو کردستان دکه جبر که مثلا دشتا حولیری دشت که گلک مزنه رانیا هروسای سلیمانی هروسای الوان هرما گریام دشت یعنی به توایی دشت لیچیاجی بقاستی دشتا به قیمت جبر که تلویریش کاری رزوانیه بکی سوال کاریه بکی yani ev mesela maaşı mروف کورفانجی دکه yani ام دخودش دبینه ویان تو وقتا که تو معاش و هاتی گریدان سینورتجی تنه معاش دمینه جبوی باشوری کردستان تو خوازی چی بجی؟ يعني وكا مسريدا دسبيغا برهمي دا مگو تو گاوا خو بريخستن ندي كرن جياني تو بريخستن ندي كرن تشتكي والا دمينه دخوازای دا تشتوانا نامینن تقاز لوا تبجی کرد جبرویه که مثلا آنها ماموستازیگو هنک جیان دا دبکو işte peşketin henin belki işte tera xozelettir berhemzi dane diyar kirin tilxwazaya Kurdistanê mezet ki şu çiya tene bixo tene dara benişto ki em dibêjin xizwan falan bevan hem qehwawi hem donevi hem sabûnevî falan bevan tera herkesî dike û bi xwezayî ji xwe dijî şiqok û falan bevan wan tiştê dinan zî em nabêjin yani di xwezayî de tiştê ku tê ew kirin tu karî tenê wana biçî bicivînî bigirî tu karî dîsa zî tiştekî bikî feqet weka ku wezî got deştên pir mezin henin deştên bêserûberin yani û bi qîmetin zî niha gava tulewkê mizet kî işte lalî dihokê hewlêrê hinek çandinî pêşta çûye feqet tulewkê wan mezet kî weka Kurdistana Bakur dîsa ew desthilatdar tovên derva didin wan û dîsa ew mecbûrê işte gubre û îlac û ewkê ji derva distînin gava tu mizet kî piranî ewkê ku ji derva tê sandin li ser çandinî evin yani lûwa da îthal tê kirin dîsa li Silêmaniyê dîsa bingehekî binesazîkî dîsa zî hatiye heva kirin wek ewkekî çandiniyê xurêxistin kiriye ew kiriye filan bêvan feqet ew dîsa zî ewke heta cîkî ye sînordar e ji ber ku sînordar e zî weka ku wego gel hewsandinê tilariyê hatiye kirin çünkü rêxistinekî gava tu çandekî bidî ava kirin jiyan zî bi wî hewayî tê meşandin çanda xepatê çanda çêkirinê gava bi wî hewayê rêxistinekî tu bidî ew kirin ew zî hevpariyê ji xwe
او هفپاریه او کزی ام دبیجن یعنی kolektif jiyaneki herkes diçida bu çıkası bikar be bixepte. Yani bemin mesela az evk dibêjim mesela ji bo kar ana terî dibêjin 8 saat falan bêvan. Ana divî dewrê de êdî 4 saat zî tu birî xeptandin têra xwe dike yani. Yani tu tenê yek xwrêxistinekî seran ser heta paşî civakê bidî roniştandin. Tu bidî kirin hewceya ew qasa 8 saatê xebatê ew qasa 8 saatî zinake. Yani li hêla Kurdistanê ev têr zî dike yani. Mesela tu gava li ewkê başûr mêze dikî li başûr re pir tişt ji derva zî tên ew kirin ji bo ku işte ewke. Rê Aliye Silêmaniyê ji Îranê tê? Yani Aliye Silopî û ji Aliye Silopî jî diçi em bêjin dihokê hewlerê Zaxoyê. Hemû tişt û hatta saniye. dikijî Hindistanê zî. Tu dikîjî tu marketê wad nehêrî erê. Mesela hinek gübre ew ji alî Hindistanê stêne. Mesela em bêjin Hürmüsê de Hindistan işte serokê Hindistanê rabû bi hemû eyaletan re bi berpirsyarê çandiniyê re bi lezgînî ew kir. Civîn kir. Erê. Ku jiva qut dibe em ê çi bikin bi çawa em ê tev gerin dalê ewkê de em ê çawa bikin çandiniyê em ê çawa saz bikin nû ve guherîna çandiniyê li ser çandiniyê taybet yek xewatekî dameşandin. Ciyê ku 24 saat ji xwe li we şer hebe divê gere tu dalî çandiniyê da zî xwrêxistinekî seran ser gere tu birî roniştandin. Li gor şer. Li gor şer tu birî roniştandin. Ji ber wê yekê mesela tu li Îranê bizet ki Îranê zî wiha ye. Yani Baş em derbasî Îranê Belê. bûn em behsa wêrê jî bikin. belê. Niha me behsa rojava kir. Rojhilatê Kurdistanê rewş çi ye? Rewşa çandiniyê çi ye? Çawa dimeşe? Li wê derê gelê me çi dajo? Çi derfet hene yan jî çi pirsgirêk hene? Kerim ki. Yani şu an İran'e jiber ku dorpêşkirina bi salan heye li ser wî İran hinek dalî bingehê xwe de ew çêkiriye. Mesela tümzetkî dalî mekanizasyonê de bingehekî heye ji Em bîçerê bigire. ji bo herêma Kurdistanê Belê be ya belê. Kurdistanê Îranê be. Dijim li we. Hinek binesazîkî wî henin. İcarê li Kurdistanê dîsa bîna Bakur cotyar ji Mehabadê bigire. Hatta bigije Kirmanşahê, hatta bigije Urmiyê. Dîsa cotyarî em tê Kurd dikin. Fakat yê ku berhem digirin û berhem qîmet didin pê û cureyê dikin wek xurek û tînin ew kirin. Dîsa jî tümzekî alî Tehranê û li eyaleta alî Azerbaycanê wana li wan deran ew tê kirin. Fabrika li wan deran. Belê. Ji ber wê yekê mesela îstixdam dîsa zî li herêmên eyaletên Kurdistanê de nayên kirin û însan naçar bînin ji xwe karê dinan zî dikin. Mesela kolberî û filan bêvan tiştê karê Hocê mirov bas bike. yani naynin genim nafroşin. Naynin işte gübre nafroşin. Tiştên elektronîk û van tiştên ku luwa hatine çêkirin bi piştiyan kaş dikin û digijînin ewkê. Li ser wî awayî dinya xwedê berdel zî tê dayîn. Yani ew zî ji neçariyê ye yani. Ev jî awayekî tedî li çawa ku ji Amedê ev karkerên demsalî diçin cîhan ew jî bi awayekî demsalî yani têne kuştin yani tedî li Roboskê medît yani gundî neçarman ticareta sînor bikin derbasî wêrê bin çend galon em bêjin mazotê ji wêrê bînin bi canê xwe bedel dan yani tu dibêjî li rohlat jî aynı tiştê ye. Belê yani tu li rohalatên bizet ki büyü havayê tevgera ku yani seran ser li Iraqê zî li Sûriyê zî li İranê zî parzemîna Kurdistanê ku Kurd têda dijîn aniha li Bakurê Kurdistanê zî büyü havayê polîtika yek e siyaset yek e hemû ji hev yek wî ewkê standine mînakê standine û büyü havayê didin meşandin. Fakat evya tümzetkî wek bumerangê aslında. Tu zî jê xêrê navînî. Yani hêdî çiqa diçe paş ve diçe. Mesela wek behsa ewkê kir sevalkariyê û vana ji derva distînin filan bêvan mecbûrman sendin. Fakat dîsa zî hesab nekirbûn. Ji bo ku tam hesab nekirbûn
وان سوالی işte em bêjin conega û filan bêvan sandibûn hanîbûn liva mêzekirin sadî sî wî şixa ihtiyaca goştê sore dibîne sadî heftê dîsa zî desê wan dama wana zî rabûn bi perekê erzan dîsa zî îxraç kirin tûyî ki rabû wîya zî wek ew done وەک ماڵی ئیخراجی wek نیشادا malê ku îxraç kiriye پشخە زرارê فرۆتی نەبەلیە ya ew nediyare me ew xasa me ew kir me ew xasa mefrot me ew xasa işte goştê sore mefrot derve û kir ewka xwe û bingeha xwe bûyî hawayê zî wek siyasetekî dîsa dan nîşandan yani xapînokekî ewa ew dan ew kirin yani aynı tişt tumzetkî li çar perçeyan vî hawayê hatiye meşandin dawî mizetkî ew gelên ku bi salan bi hezar salan li wa behevra bûyî hawayê jiyane ew tê qutkirin û ser de gihîştina xurekê zî tê ew kirin tê qutkirin tê astenkirin zî li ser wî yekê tu mizetkî feqîrî xizanî tenê li Kurdistanê nayê meşandin li axa wan da zî hêdî hêdî çil dide axa wan ڕاستی duwa zî tê jiyan ئەلڤرا زۆزان te qedexe kirin heywan kêm bûn heywan kêm bû tu mecbûr ma ji derve bistînî tu perê xwe hazir didî derve tu pê li ji werê heywanan bêj conega distînî tişta goş distînî ê li vê dera gundiyê te bêkar dimînin birçî dimînin mecbûr dibin warê xwe terk bikin erd beyar dimînin zevî beyar dimînin û Kurd jî tim û tim feqîr dimînin ez dixwazim wek 5 deqê dawiyê mane em behsa wekê bikin sewalkariyê bikin niha li Kurdistanê sewalkarî jî bi awayekî rêk û pêk nayê yani bi salan te dî wek rêbazên bav û kala çêlekek me hebû 3 kîlo şîr dida û me heta bimrana me ew xwedî dikir gelek jî lê mesref dikirin yani mesrefa em bêjin çêlekek Hollandayê û yeka qirma jê ra dibêjin yeka gelen erê pir ne dûrî heve erê ew pir dixwin lê ew jî hindik naxo yani ama tu ji wiyan 3 kîlo şîr digrî ji wêna din tu 40 kîlo şîr digrî ev tê gihîştin jî mesela belar nebû mesela çandiniye ahire dîsa em bêjin pir hindik makîne têde heye em bêjin meriv kare bêje ew nabe yani Kurda terka çandinî hêja jî nekiriye yani lê mesela sewalkariyê ji xwe hemaha bêje hêdî hîdika li Kurdistanê ew dibe her çi qas ew qasa mêrk hene zozan hene deşt hene ji bûna sewalkariyê ve yani çeşere derfetek pir mezin e Qarajdağ bûyî hawaya zozanên serhedê bûyî hawayê serhed nahîn bihar e her çi qas ji bûna sewalkariyê ve em bêjin ji çandiniyê bêtir belkî me dikare bêje ednîgariya Kurdistanê ji bûna ewkê bi taybetî ji Abakur ji bûna sewalkariyê ewkê xwayê derfetên gelekî mezin e gelekî guncav e ji bûna sewalkariyê lê ji ber ku sewalkarî bi rastî ew çanda kapitalizmê ku havê gavadin aniha ji bûna başîr we ku herkes dixwaze bi mûçe bixebite jêra ew hêsan tê çavî li bajêra ye jiyana gund jêra zehmet tê ji ber wê hewayê her mêla ciwana ber bi bajêra ve ji ber wê hewa jî bi taybetî mesela em bêjin çandinî tu bînî bi taybetî jî hinekî navçe me mezin wekî li Bakur tu Qoserê jî mêze bikî Wêranşehirê jî mêze bikî Bismillo Erganiya Amedê jî tu mêze bikî însan ew kin însan li navçeya dijîn dikare bibêje rabûn û rûniştineka bajarvaniyê heye jiyaneka bajarvaniyê heye ama qet nebe ji salê 10 roj 15 roj diçe li gunda li zeviyê xwe em bêjin çandiniya xwe dîsa dike qet dikare bajar were bijî lê ama ha mesela sewalkariyê ew derfet ji ber ku nade sewalkarî rast em bêjin wekî ewkekî ye wekî karekî ku zarokekî mazim bikî gelekî zehmete gelekî giran e ji ber wê hewa jî xeterê wê jî mesela sigorta niha li vê dere çêlek sigorta nayê kirin ji ber ku nayê kirin pir jî peren yani 400-500 hezar çêlekek dema dimirin mala wî xirav dibe yani mesela vê dere jî dewlet bê deng dimîne dikare bêje yani ew krediya da mesela kredi dayînê da sewalvanî ew tire ji çandiniyê zêdetir dewlet mer dikare bêje piştgirî dide yani pir zêde ew tune ew piştgiriya ku dide ne ku em bêjin problem û pirsgirêkê tê bingehîn ya jê lêçûnên tê bigehîn têra wan bike wan çareser bike ne divê astê da lê ama ha dewlet jî hinekî divê ewkê daye divê ferqê daye li Bakur ewke
devlet hineki merit karabej çandini zedetir biçeki piştkiri de devke savalvani le savalvani hakikaten kareke evke kut da asla profesyonelliği da mesela tuturda ji mesela endüstriye tinebe o mesela piştkiriye devleti tinebe rast nefşin nuhava kut karbi le Kürdistan'ı deyi savalvani ki pır zahmete yani insan jedravın yani o tınıkari veki bereji evknine yani savalvani je evkek jerat xwaze ustatiye ki xwaze yani edim makinete Zanîne daye dixwaze. zanîne ki xwaze nefşin o ji mexabin jiviye dure yani ev mesela savalvani evktire rewşa wî ji çandiniye bağımın xirabtire li Kurdistanê yani. 5 دقیقه داوینه از خوازم بحث وی یکی بکم نکار لگور استاتستیکین ترکیه ین کو جوتکاری دکن رژه وان 6 سالی مزنترین yani bine 6 sali da edi kes kar jotkariye jnakı sevalkariye jnakı yani qırnek edi rast jve mecraya ko kşant u ev naha erime başur merexne kir heman tişle hember meyji yani. Na mesela bu muçeye her ikim asgari ücreti cuani xo jisbi hayayı var ne saatan hafte da 6 rojan em dedin şoğlanı ya ev viyan tercih dikin yani mesela buye tercih dikin jiyana xo berdevam dikin îro mesela çelek hebe بقاسی چار کسین کو موچه دگره دکاره دهاتک جیرا وری yani pereci desvike ve ev mantalitiş peş nakeve emeviyan çava peş bıxın. Yani divya da tişte ku divê gere merv bide ew kirin ew em dibêjin çanda kevnariya berê nû ve merv dîsazî bîne pêşiya xwe li ser bide roniştandin. Mesela me digotin Divre tu bêrîvanî karî bahsa ki komune jibiki yani. belê belê bêrîvanî bêrtî me digotin Erê. filan bêvan tümzetkî ji Erzurumê bigir işte Wanê bigire heta Colemergê û Heta çiyê Qerejdağê. Qerejdağê û Bingolê filan bêvan li wî heremê yani min ewkê da zî got rêjeya mêrga ewkê yê me sedî çîl û pênc e Erî. mêrgeya Kurdistanê Kurdistanê. goranî gelek Tirkiye mezene. yani hema bêje nîvî ewkê ye Nive Türkiye. nîvî Tirkiye yani mêrgê Yani be ernigariya xo ne xo mezine le bu mergi xo mezine. Yani li ser wî hawayê mesela tu sistema ku tu bixwazî bidî avakirin divê yek tu li goranê wan hereman kîjan cisnê ku berê dihatin ew kirin nû ve tu wana bidî ew kirin. Karî ki mesela şaredarî divî warî da dikarin tiştekî bikin. Helbette karin. Yani planekî stratejik bu Yani lazım. mesela berê çi dihatin kirin? Mesela Lalî Qerejdağê sistema pir berê bû. Yani dalî ekolojî de zibingaya hebûn. Ji bo ku heywan li wa diçûn bêriyê û berdan ser ewkê mêrgê filan bêvan li wa ihtiyaciya wan av hebûn. Li wa radbûn gol çêt kirin. Erî. Golet çêt kirin. Erî. Berê însanan bi xwe Xo xo çê dikirin. xwe bi xwe çêt kirin. Ji bo ava baran. Paşê dewletê zî li ewkê wek ewkê YSE em Erê. bêjin işte toprak su paşê bû Devlet su xizmeta işleri bundan, nizam çıkıyor. köy hizmetleri Erê. falan bêvan bûye hewayê ji wa heta li wa yek çandekî ji berê sandibûn çixwe zanibûn yani gava tu li wa golê piçûk çêkî wê sevalkarî wê pir bin wê bingeha wî zî wê zêde bibe Erê. wê vergiya wî zî bêgirtin ewkê wî zî bêgirtin wê hinek em bêjin Dewlemendê jî çê. awraya gel zî wê ew kibe ji bo ku Erê. têr dibe ew kibe rehet dibe wê gel zî wê hinek da rexê ewkê da wê bimîne yani asayî da wê bimîne fakat sistemana vana bû berava jî kirin fakat anha şarêdarî pir rehet karin ji bo ku xuseriya xwe bidin ava kirin pir rehet karin van projeyan binin pêşiya xwe û goranê wî teşwîqê van tiştan zî bikin. Yani sistem- komun tenê çend roj behsa vê yekê dikin. Belê. Tenê bi cotkariyê nin yani tenê em bêjin mirov balıcan ajot, îsot ajot, kooperatif çekir ne tenê ev. Mesela divê riya gel jî bê ronî kir. Mesela jê ev yek sewalkarî û gelek perê jî xezanç tê de heye. Ji avahiya bajar bigire, binesaziya jiyana gund û bajaran hemû
aslında evana hemu bir komunekiye. eri Yani em kolektif jiyan dibêjin. Behevra hevpar bikin, behevra alîkar bin, behevra tişta bikin. Aynı tişt ji bo ew kezî. Em bêjin diyare, gengaze, ji bo sevalkariyê zî. Tu dua da zî karî birhet vî tiştê bikî. Hinek sevalkarî bikin, rêberiyê bikin mesela veterinera beytera bigirin Bele. mesela li gunda belav bikin zan ji wara rêberiyê bikin mesela rê û nîşanê hem mirov çawa dikare teşwîka bigire mirov çawa dikare krediye bikar bîne çi qas dikare wana xwedî bikin mesela helberîna wan bile ew Erê. cuda ye. Mesela ana li Wanê li Colemergê post êdî qîmeta wî tune ye. Li Tekirdağê û li Ew kê Edirnê dibêjin cuda ye yani. li deşta gewra jî êdî hiriye davêjin Herî çopê dibe em hinek Davên çopê davêjin çem, midîtiye hinek çopê. dikin binax dikin, hinek zî davêjin çopê. Herî midîte êdî mesela hiriye kes bikar nayîne tu bikar nayînî yani. tiştekî pir pîroz aslında Yani perejî dike sistema heyî ji qocî wî bigire, ji simê ew kê bigir, hemû ji xwe re dikin berhem. û di nav wek gubire nav ew kê da nav axê da jî tu pir rehet karî bidî xebtandin. erê û dîsa mesela berhemê ku ji penîrê Colemergê cuda ye, ê Wanê cuda ye, ê Şirnexê cuda ye, ê Amedê cuda ye, em bêjin Tomasta, ê Erzurumê, ê Serhedê filan cudanin. Tu karî pir berhemên cuda cûr be cûr ê Qersê filan bêvan penîrê ku ji we hinin. enduristî ki mezin mirov dikare ji Yani çêke cûreyê pir cuda zî tu karî derxî. Li Hollanda yek ewkekî ye, cîkî qasê em bêjin bajarê Konyayê û penîrê ku ew derdxe û ew gawda difroş hemû li cîhanê hemû cîhanê difroşe. Wek gotinek dawî ne dixwazim behsa vê jî bikim ev fêkî gihandina fêkî niha ez bi xwe ji gundî me yani li gund mezin bûm mînak li vê dere xox şeftelî bi her awayekî tê avakin tê danîn em bêjin li vê dere fistik tê danîn hemû meywe li Amedê li axa Kurdistanê em serhedê nexin navê mesela li Mêrdînê li Rihayê li Entabê ji xwe na ew kara pêşketiyê fistik û tiştê dina li vir jî mesela ew jî pir kêm e na tedî behsa hewselê tê kirin divê hewsel baxçê hewselê li hewselê baxçe maye hemû garis da ajon lazût da ajon tune êdî baxçe maxçe li wêrê tune ya çîrok e li ciyê ku avdaniyê jî mesela her sal garis êdî tê ajotin garis tê ajotin mesela fêkî nayên ajotin hûn dikarin çi bêjin vê Yani tu gava li ew kemîzetkî berê mesela çawa kirine li alî qeraç raz danîne. erê Em bêjin beyv danîne, em bêjin işte fistik ajotine, erê filan bêvan. Li erdê ku êdî dûze bikêre, li wazî em bêjin genim û işte rabêjim cew cûrey wî. erê Nîskû, nokû filan bêvan du hatiye deqê ajotin. me man ji bîra neke Yê me mesela berê digotin sêva xelatê. erê Mesela çîrok hebûn. erê Serviya çîrok bi rojan çîrok dahatin gotin sêva xelatê. Pişqasa bi qîmet bûye, pişqasa ew bûye filan bêvan. Ji wanê bigire heta li ve tu karî cûreyên pir cûreyên meyweyan tu bidî ew kirin. Bidî ajotin. erê û ji bo wî zî binesazî zî ji xwe heye. Ji bo wî tenê divê yek ewkekî sistemekî tu bidî ava kirin. rêberiyek nû lazım Belê. Ew zî her jî divê gere li ser bête roniştandin û tu bibêjî kî li va em vî tiştê karin bikin, li va em vî tiştê karin bajon, li va em ev reng meywe em karin deynin. Evana tu cûre bikî û goranê wî zî tu teşwîq bikî. baş Yani spas. şarêdariyê me karin bêjin kî li va tu ev tişt deynî em teşwîqa Teşwîq dikin. hem gübrê didin hem teşwîqa. Em ji tere sondajê dixin avêtînin Yine sondaj nade ji bo wî tu karî pir tiştê Erê. cuda zî bibînî. Yani tu karî li xweze li we mêzekî topografyayê li we tu karî Bê av jî tu ava karî çê. berfezî Ya topkî rê berxistin bidî bile yani. tiştekî Belê, tenê belê, rê belê. yani derfetê tên Bi aborîtine gehê bêjin pir rê tişt ji henin tu karî derbixî. bidî ew kirin. Yani eger em yani em bêjin xebera dawî erê ji bo Belê. bikarbin herema xwe li ser xwe bikarbin
ناف خدا بدن او کرن دبی اف سیستم دولت انتگراسیون به وی هوای فهم کرد ام بکن بله حقوق بله. و حق و مافی جیانا کو ام دخوازن بکار بکن و خصاص بکن دبی گره رخوی دا آلیکار و بنگه ایویا به پوزیتیف بفکره باش سپاس ایرو من مجارک درو درش یعنی مجارا چاندنی راستی جی جبر کو ام وک گلکی جوتکارن کارکرن و جدسپیکا دیرو که حتی ایرو ام دبیجن درگوشا شهرستانی مزوپوتامیای کردستان و نها راستی جی اف گلک لوی درا دجین ایدی برچینه و تیر ناکن مجبور دبن وارن خو زوزانن خو جدا بهلن و هرن جه دنا بون کارکرین هنکی دن از سپاسیا ودکم رزدار سامت uçaman و spasiyet edikim suat mala ve ava iru megelek mijar axfin behaviya ku hefteyek din em mijarên girîngtir baxfin niha bi xatirê we êvar baş temaşevanêja.